Xwedayê mezin û dilovan bi navê Partî Demokratî Kurdistana Sûriya Munezema Qoştepe bi xêrhatina hemû mêvanên hêja û qedir buha dikin û hîn tev de ser sera û ser çava hatin. Wekû hûn dizanin îro 65 sal derbas dibe li ser damezrandina yekem hizba Kurdî yan yekem rêxistina Kurdî li Kurdistana Rojava. Ez vê rojê li tevaya miletê Kurd pîroz dikim û her wiha li endam û kadirên û hijêkirina vê hizbê pîroz dikim. Lê berê ku em dest bi karê xwe bikin, em ê xoleka bêdeng rawistin li ser giyanê hemû pakrewanê Kurd û Kurdistanê û serwerê pakrewana bavê netewê Kurda Barzaniyê Nemir li gel sirûda Ey Reqîb. Amadeyên hêja rastî îro hûn dizanin 14 Hezîranê rojeka gelekî pîroz e û dîrokî ye. Vê rojê de wekû vê rojê berî 65 sala hat danîn, hat damezrandin partiya yekem di Kurdistana Sûrî de bi navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Ser destê kewkebek xebatkarên hêja û qedirbuha wek Doktor Nuredîn Zaza, Osman Sebrî û hevalbendên wan yê ku di 14 Hezîranê de bingeha vê partiyê danîn û damezrandin ji bo xebatekî û kar û xebatekî bikin ji bo miletê me yê Kurd di Kurdistana Sûrî de. Amadeyên hêja ew qonaxa ku tê de kar kirîn û ev partî damezrandî rastî qonaxeka gelekî zehmet bî û qelenekî giran û gelekî buha jî danîn di ber vî karî de û kar û xebata xwe ya ku dikirin ji bo gel û miletê xwe û pitirê serkirdayê qiyada partî di wî demî de hatin girtin bi zêdeyî carekî di 1960 de hatin girtin, di 1973 de hatin girtin û dever di demnê dî de jî gelek hatin girtin û ketin zindana de û wextekî gelekî dirêj. Lê îmana wa, baweriya wa bi vê hizbê û bi rêbaza wê ma û man ser kar û xebata xwe û ev hizb berdewam kir nifş pey nifşê heta îro ku em tê de em gihanê de îro û em tê de dijîn. Ev rojeke netewî ye ji bo me Kurdistana Sûriyeyê û ev nîşana berxwedan û azadiyê ye û ev rojeke taybet e di dîroka gelê Kurdistanê de bo Nuredîn Zaza, Osman Sebrî û hevalê wî ev roj pêk anîn da got riya xebata netewî, berxwedana netewî ji bo mafê gelê Kurd serkevê. Tewl û planên ku divê dijatiya li dijî Partî Demokratî Kurdistan ne mumkin e ew plan û komplo ser dijî partî serkevê ber ku ser esasekî netewî ser rêbaza Berzanî ava bûa heta azadî û serxwebûnê ji bo gelê Kurd. Careke dî em pîroz dikin gelê xwe û miletê xwe penabera me hêvî ne jî îro kampa Qoştepa bi nêzîktir wext vegerin ser xaka Kurdistana Sûriyeyê tevlo ew jî xaka Kurdistanê ye ne milk û malê xwe ku azadî û aştî li Sûriya bê. Hêviya me ew e û ti carî hêviya me wê nekeve madem Serok Mesûd Barzanî pişta gelê Kurd e. Vê munasebetê pêrozbahiya hemû kewadirê û endamê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya dikim û hemû kesê ser rêbaza Barzaniyê nemir. Em îro weke vê roja weke fedariyekê silafekê dişîne ji hemû endam û kadir û layengirê vê partiyê û serwerê wa cenabê Serok Mesûd Barzaniyê hilgirê projeyê netewiyê Kurd.